Di serî de dibêjim gelek ez spasiya Mekteba Siyasî yê Partî Demokratî Kurdistan Sûriye dikim. Ev nasnama ev name bi rê kirin gelek buha ye, xweş e. Pîroz bê û li min û li we ev name û bîlît wekî dibê. A din ez spasiya miletê me dikim, gelê me dikim. Ku hîro derketin pêşwaziya min binê kon yanî çi li vir li Qamişlo dibê çi li Girgêlekê dibê me re ji ber miletê Kurd me re çilkî me re napûşma me miletkî mezlûm e yanî. Ez spasiya Serok Berzanî dikim Seroka Netewa Kurd hîro namek ji bo min rê kir ev jî der ev jî tiştkî gelek biha ye ev gavek dîrokî ye yanî wekî dibê cara yekem hûro tiştkî hana derdixêne û derdikê. Her wiha jî ji bo îtîlafê Ez spasiya wana dikim ku ku daxuyanîk ji bo min derxistine, ez spasiya wana jî dikim. Her wiha ez hemî cemawer û layingerê Encumana Niştimanî Kurdî û hemî kesên ku beşdar bîne li binî kon ev milet bilê mişt herikî, bi rastî jî ev ciyê şanaziyê ye ku miletê me, miletê Kurd wefedar e û înşaellah em li gor baweriyê milet bin. Spasiyak min bi taybetî heye Wekî dibin ji ji hevalê min re, hevalê min Partî Demokratîk Kurdistan Sûriya a pêşwaziyê min kirine, ji roja ewilî ku ez derketime heta roja dawiyê, ez ji wana re dibêjim spas, hûn birayê min in, ez di nav miletê xwe de me, ez di nav xwedanê xwe de me, ev ev gavê wega kirî gelek pîroz e. Her wiha jî ez dibêjim Ji hemî partiyên siyasî re, hemî kesatên siyasî ê ku cefa dîne, muana dîne ku karibin werin xapêgînin binî kûn û pêşwaziyê min bikin û hemî axaftinên wana li bo ji bo min wekî divê kirine ez spasiya wana dikim yeko bi yeko. Ev rastî jî hesta dil e, yanî girgirina wilo bê û hezkirina wana ji min re tune bê. Wilo nedibî bes ev vî xuya ye rewşa min di nav wana de gelekî mezin e û ez spasiya wana dikim hemî. A din Serokatiya Encumena Niştimanî Kurdî bi taybet namek min ji wana re jî heye. Ez din spas ji we re û Xwedê tiştê we bi min re kirî kesî din nekirî û ez şêr şanaz im gelek şanaz im. Em ê li ser vê rêkê bimînin Heta dawiyê rêka Berzanî, rêka Berzaniyê nemir, rêkek pîroz e, hewa pêşeroja Kurdî û serî.